Pkk, PYD û rêxistinên bi ser wan ve di revandina zarokên jêr 18 salî û leşkerkirina wan, girtina xwendekaran û qedexekirina rêbazên xwendinê yên danpêdankirî û armanca xwepêşandanên xwendekaran û girtina mamosteyan û qedexekirina dana xolên taybet yên polên nehê û bekelorya, ferzkirina rêbazên xwendinê yên îdeolojkirî li Rojavayê Kurdistanê berdewam in. Çekdarên PYD li bajarê Kobanê Rojavayê Kurdistanê hejmarek xwendekar û malbatên wan yên ku derketin xwepêşandanan girtin û gef li wan kirin. Xwepêşandan ji aliyê xwendekaran û malbatên wan ve ji ber ferzkirina rêbazên xwendinê yên îdeolojkirî yên PYDê hatin lidarxistin û tê de daxwaza rawestandina biryarên PYDê derbarê qedexekirina rêbazên rejîmê danpêdankirî û rêpêdan pêdana xolên taybet kirin. Mamosta û helbestvanê bajarê Kobanê Şadî Îsmaîl li ser rûpela xwe ya civakî ya Facebookê belav kir û got ku heger ew rastî her êrîşekî yan gef û metirsiyan yan jî girtinê were, berpirsatiya wê dikeve stoyê rêveberiya PYDê de. Herwiha li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê jî heftiya borî de bi dehan xwendekarên Kurd ji derçoyê pola navendî yên dibistanên di bin kontrola PYDê de xwepêşandan li pêş Zankoya Rojava ya Rêveberiya PYDê li dar xistin û tê de nerazîbûna xwe li ser nepejirandina navên xwe di zankoyê de red kirin û daxwaza qebûlkirina navên xwe kirin, ji ber PYDê pileyên wergirtina xwendekaran pir bilind kiriye. Serbarî girtina hejmareke ji mamosteyan li bajarên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê bi sedema dana xolên taybet ji bo xwendekarên pola nehê û bekelorya. PYD li Rojavayê Kurdistanê rêbazên xwe yên îdeolojkirî li ser xwendekarên Kurd ferz kiriye û rêbazên xwendinên rejîma Sûriyê yên danpêdankirî qedexe dike, lê di heman demê de serkirdeyên HSD û PYD zarokên xwe dişînin dibistanên ku rêbazên xwendinê yên rejîma Sûriyê lê hene. Li bajarê Hesekê, kurê serkirdeyekî PYD ji aliyê rejîma Sûriyê ve ji ber wergirtina pileyên bilind di rêbazên rejîmê de hate xelatkirin. Girêdayî heman babetê revandina zarokên jêr 18 salî û leşkerkirina wan ji aliyê PKK û PYDê ve li Rojavayê Kurdistanê berdewam in. Rêbaz News diyardeya revandina zarokên jêr 18 salî li ser destê çekdar û rêxistinên PKK û PYDê ji nêzîk ve dişopîne û navê bi dehan zarokên revandî belge kiriye. Tenê di vê dawiyê de 10 zarok ji bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê li ser destê rêxistinê navborî hatine revandin. Tenê sê ji wan vegeriyane nava malbatên xwe. Heft jî ta weke niha çarenivîsa wan nediyar e. Navên bi dest Rêbaz News ketine ev e ne. Fehid Misto ji dayikbûyê 25 Eylûna sala 2005 an ji gundê Girdê yê Kobanê di çarê Eylûna 2021 de hatiye revandin. Dana Îmad Silêman ji dayikbûya 2006ê di 26 Tebaxa 2021 de li bajarê Qamişlo hatiye revandin. Mihemed Îbrahîm Caro ji dayikbûyê 2005 ye, ji gundê Aşka Rojava yê Efrînê û derbederî bajarê Qamişlo bûbû û di 21 Tebaxa 2021 de li pêşesaziya Qamişlo hatiye revandin. Kawa Birîm û Ciwan Hebeş yên 16 salî ji derbederên Efrînê di 19 Tebaxa sala 2021 de li taxa Şêx Meqsûd ya Helebê hatine revandin. Ehed Emîn Ebdulxenî, 16 salî, ji pêkhateya Ereb ji taxa Eltey ya bajarê Qamişlo hatiye revandin. Fatma Idrîs Nehsan ji gundê Qoşma yê Efrînê û koçber di kampên Şehbayê de di 20 Tebaxa 2021 de hate revandin. Lê piştî banga bavê wê Fatma serbest hate berdan. Ehmed Ebdulbaqî Remo ji dayikbûyê sala 2005 an di 12 Tebaxa 2021 de hat revandin, lê piştî daxwaza berdewam ji vegera wî ji aliyê malbata wî ve û fişara ragihandinê ew serbest hate berdan. Sîma Vel Usman ji dayikbûya sala 2008ê di nehê Tebaxa 2021 de li Qamişlo hate revandin. Ew jî piştî demek kurt ji revandinê serbest hate berdan. Wael Ednan Îbrahîm ji dayikbûyê 2007ê di 24 Tîrmeha 21 de li bajarê Qamişlo hatiye revandin. Ji bilî van deh navên di vê dawiyê de hatîn revandin, malbata Dilêr Mihemed Sedîq ji dayikbûyê sala 1996 an bangek belav kir û tê de got ku di 19 Tebaxa sala 2014 de Dilêr wan daye û bê ser û şûn e. Lê gorî zanyariyên Rêbas News li taxa Şêx Meqsûd ya Helebê jî ku piraniya wan Kurd in, di 19 Tebaxa borî de 23 zarok hatine revandin, bê tenê navên ciwan û kawe hatine eşkerekirin. Ji bilî navên rêbaz belgekirî hîna bi dehan navên zarokên revandî ji aliyê PYD û PKK'ê ve ji ber sedemên cuda û bi taybet metirsî û gefên li malbatên wan têne kirin, nav û revandina zarokên xwe ta weke niha eşkere nekirine.